Agir agirê min a heçî wanê bi Xwedê nadim hinam. Tam lê binêrim. Ji bona Xwedê ya bo. Tam binêrin, tam binêrin. Gelî xwişk û birayên hêja. Tam binêrin. Yet live. Zindî. Mubaşer. Tirkî çi ye gelo? Zindî bi tirkî çi ye gelî bira êvara we bixêr. Hûn çawan baş in? Zindî bi tirkî çi bû ya? Canlî a. Çû bira û xwedê rast e canlî bû. Di nexema ka me çawa derkeve vê derê. Da ez li xwe binêrim. Kevê me çawa derkevim? Tobe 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 toba Tobe mencê Tobe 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 toba Rind û qencê Hêdî tavê ez komentarê we bixwînim. Pek wisa carî pek. Agirê min ji agirê Newrozê xurtir e. Tobe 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 tobe. Wa kulîlka bencê. Başî birano. Ez êvarê li vê derê razim ha. Ez naçim dernakevim. Birakê Samir, serçava birakê Egîd Rojava bi xêrê Xwedê. Oo Lûsî! Xayînê tu li ku dê bûyî şevê de? Ê? Tu jî bi xêr hatî. Serkan Bawdoyn ya û çi nava ser çavê birako. Dilgeş ser çava Medenî Can ser çava Mubaşir Çiya Tv Çiya TV ser çava Samî helo helo kek keke wegen Corona hast du Zeit jetzt für live Vorträge? Ansonsten bi Xwedê rast e xebe Xwedê rast e xebera te bira ku wextê min heye vê kêlîkê bîrhatê min ser çavên bîrhaza xwe ser serê min birakê me dem baş kezeb û tev de bi xêr hatin ser çavên ma te robîne li kurdî jî Ezzedîn Mîrza ser çava û tev de bi xêr hatin ka parve bikin parve bikin tem hebikî zêde bibin. Dilşad serçavê min û Miradê Kinê. Were lo delal lo delal lo delal lo qehremano delal. Here îşev wê civînê civîna wê keçika delal. Tam çixara kêş xwe re bi hev re vexwin Kurdistan welat. Pek û secarî pek. Wellahî laşê min dişewitê. Silav û rêz birakê Badînan ofîsiyel li ser çavê min. Heval Dexîl jî di layfê de ye çima hûn eynî saetê birayê min qurbana çavê te. Ê got kêfa wî ji Dexîl re bê herê li Dexîl bihesê û ê got kêfa wî ji min re bê werê li min bihesê. Kî ji me xweşik bê û kî bêtir li hevhatî bê. Qurbana çavê te ez xweşik im birakê Dexîl. Heneka ke birakê Dexîl însankî hêja ye. Pak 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 pak. Agirê min her dêdê bû bavo. Çi germ e pak wisa carî pak. Key dîta çixara xwe pêxim gelî bira. Çêbû. Qurbana çavê we. So sieht es aus. Torî gêgin çolî. Na birayê min torî pismamê me na kuramê me na min ti cara li dijî toriya dernakevim. Kêfa min ji toriya re tê torî camêr in heyra. Comerdên û merdên û mêrxas in. Te yê çêlkî hemû mêrxas in bi rastî bêjim. Yanî carkê ez û yekî wêrenşariyê me bûn zem ne xeribî bû. Got hela hela Derwêşê Evdî ji me yê û Hiseynê Qenco ji me yê û nizanim kî ji me yê ka êwe çêlka kî heyê. Min got birayê delal got çiya? Min got êwe karin tileha bijmêrin lê ême nayên jimartin çêlkî hemû mêrxas in. Îro babet çiya birayê min civat e civat. Li civata ma tu nabînê min daniya werin dîwana Hemê Gwêzê. Ez îro dewsa Hemê Gwêzê de me birayê min. Erê ha. Were yê ha îca ha. Vêce xeberê wan xweş in wexta ku xebera kin heve be qoşt. Wa di wi çi dihat û. Pîrekê wan jî vêce got heme tişkî ew bikin hevê ba. Ya sîdî got bi hev re bêjin ba. Got zarok li wan dera bin ê ji tirsa ê ji tirsa feqîre baz bidin. Erê bi Xwedê. Serkan Acar, Bijî Laliş, bijî tu jî birako. Lê divê Laliş ji destê xayîn û xwefiroşa derkevê. Kurtêlxwera. Lûsî çawa nî Lûsî Xwedê hiştê pêjna te nehat şevê tu tu kudê de bûyî Lûsî? Ê ka ji min re bêje. Lûsî ya Gersî ya pîrek wan avê. Heyla tu heyla te xwe kur kirî erê erê heyla te xwe kur kirî. Nene ştegalî dîwanî deh nexweş wexta ku şev de az bin. Carkê pîrekek ji zavê xwe az bûbû. Ya da hast du recht. Pîrekek ji zavê xwe az bû. Got wa filankeso hatibû vê dê. Got min got ez ê hela tasê de bimîzim û birra weçê wî bidim. Ez ê birra weçê wî bidim. Ya sîdî ez mam sekinî pek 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 pek. Me got diya min ê tu ji me jî neqeherê. Te ti tasana de nemîzê di weçê me jî de. Birra wecê me jî nedê ta baz bidin bavo. Em çûbûn ser mesela kîlo. Em safî bikin. Vê cihê min şebake vekirî bû min got hema kengî bê tişki destê de bêze xwe şebakê re bavêjim. Hevalê min çi bû hate serê min pê neêşê. Xwedê tu neşîsto. Me ev şegalî hes nekiriye ha. Nûrkek rûnkeke çi ya? Te çi te te îşareta istifham Fragezeichen te nivîsande ji bona çi birako? Ma te çi pirsiya? Got di nava mila de bê naskirin barê te giran bê zanî. Neqasim got bi qencî tu bê naskirin, xerabî te dît tu kes. Got ne ê wek yekî bin bi xerabî nayên dora yekî. Lê got navê te bi qencî derkevê barê te girantir bê. Bêje tu çê nava mila de tê bigerê te dît da û dozê miletê me şikir ji Xwedê xelas namin. Ez ê na bersiva te bidim birako. Da û doz xelas nabin qurbana çavê we. Vêje te eşkal û elwan nabînê. Yanî bi rastî jî çîrok ne te hez kî te bê yaw ma ev tiştî halo jî li dinyayê çêbin. Biraderê me nivîsandiye gotiya ma te eş pêşmergakê rûnkêk rûnkêk birawo çi pêşmergê ku qenc bê. Ji bona welatê xwe bikî. Pêşmerge bi hezara pêşmerge jî canê xwe dane ji bona welatê xwe. Çima ez ji wan nakim? Ez behşe heke ez bêjim pêşmerge ez behsa wan kesa kim ew ê ku cilê pêşmerge li xwe kirine û ne layîqê wan cil û çek û bergan e birayê delal. Ber ti kes şaş fêm neke wek pêşmergê roj. Pêşmergê roj ji bona perê xwe şer dikin. Ji bona nanê zikê xwe ew cil li xwe kirine ne ji bona tiştkî. Birakê Serkan zem te çi daniye? Dem baş birakê Kanîwar. Bi xêrê Xwedê ser çavê min. Birawa min ji ti Kurda neadizin. Adem Acar silav û rê ser çavê min birayê min. Bi xêrê Xwedê. Bi xêrê Xwedê hatin. Ka bêjin Dexîl bê layfa xwe bigire bê ti jî were. Ma Dexîl kengî girê layfê. Ince Xwedê çû layfa yî bigirê. Na birayê me pêşmerge ser serşor ninin ewê ku cilê pêşmerge li xwe kirine û ne pêşmerge ne. Worum geht es Kahraman? Birayê min das geht um gar nichts nur einfach unterhalten wir zusammen. Pêşmerge li başûr hemî misilman in. Ê birawo misilman in, misilmantiya we ji war pîroz bê pêşmerge û misilmantî çi bêjin hev. Kêzik û lewento. Na lewento û kêzik. Pêşmerge û misilman. Êzîdî jî hene û mesîhî jî hene. Ne misilman tenê ne. Misilman wek bavê Çîço gotî heta li dûv mihona Rauch anständig wie ein Mann. Wie soll ich denn rauchen, Lucy? He, zeig mir, wie ich rauchen soll. So rauch ich seit 25, 30 Jahre schon. Ax ax ew 1400 sal e li welatê me enfal e. Pêşmergê ku hatin kuştin heme bi destê misilmana hatine kuştin. Gerîlayê ku hatin kuştin heme bi destê misilmana hatine kuştin. Tiyekî êzîdî û mesîhî ew nekuştine. Xebera vî biraderiyê hêdî vî biraderê jî tiştek nivîsandiye gotiye Îhan Qizilhan çavê te maç kim. Gotiye û tu jî ejiya pegêkê rûnkêk. Rûnkêka çi ye navî nizanim çi bû. Deniz Qeya êvar baş birako. Hûn çawan baş in, rehet in, îşê we, halê we, dengê we, basê we, rengê we, civata we. Ka parve bikin, parve bikin de ka hebikî ma unterstützen bikin lo. Ta min ji xwe re bişalin kêlîkê. Arab dest ji Îslamê berdin û Kurd dest ji Îslamê. Kurd hemû Ebê Ereb dev ji Îslamê berdin û Kurd ji Îslamê dikin. Bira û heta Kurd ji Îslamê bikin Kurd jî nabin xwedî welat. Serkan Jobcenter on der Tag gehört ja. Jobcenter warum Jobcenter brako? Was hast du heute gemacht? Ja, was habe ich denn heute gemacht? Em ji xwe re derketin kêlîkê, em gerihan ji xwe re kêlîkê, me hat, me xwe şişt û veşişt, me xwar û vexwar, na wela min nexwar. Bû êvar. Bû êvar diya min qilê dabû, min zam ne zan qilê çi ye ne na şîlan. Me şîlan xwe çêkir û em ketin ser şîlanê me xwar. Erê bi Xwedê. Robîn el Kurdî çavê te maç kim. Ez misilman im lê me çiqas ez ji te dikim. Miho axa çavê te maç kim kezem. Saeta te seheta min xweş e. Şikir ji Xwedê zok berankî ma a hebikî te dîn canê min nerehet e lê ew jî ne xem e. Ber bi qurbana ê qenc bê. Kî ji we ji mirinê tirsê? Ez dixwazim evê ku ji mirinê tirsin ji min re bêjin. Batizmî qedeha çarşemba sorê bêrê birayê min. Ez na Azad, ez kekê qehreman. Birayê min Xwedê tu çiqasî ji mirinê bitirsê. Erê bira ku dikarê telefonê bidê ser çava telefonê ser e WhatsApp. WhatsApp tenê çêbê. Û Lûsî tu ji mirinê tirsê netirse netirse Xwedê li qenca gerê tişk bi te nayê. Ti kes wek van dîndara ji mirinê natirsê. Dîndar evê ku nimêj dikin û evê ku rojiya digirin. Ma ez ji mirinê natirsim Lûsî ez ji te re bêjim. Hûn kengî bêt ser serê ser çava. Çavê te maç kim birakê min. Bîrhat tu ezîz î. Yanî tu şneqariye min min vegerînê Lûsî. Vala vala ez dixwazim herim cinetê. Birayê min cinet nine cinet mala te ya. Mala te ya, zarokê te ne, diya te ya, bavê te ya, birayê te ne, xwişkê te ne heka hûn li hev bin. Hûn hûn eş hev bikin kerdî pisek ne biborin. Hûn eş hev bikin kêfa we ji hev dir bê tifaqa we hebe cinet ew e. Wekî di cinet ne qurbana çavê we. Cinet derewa. Ê go bê wela cinetê û zêrim cinetê û dixwazim herim cinetê. Birakê Yusuf Xelef ser çava birako. Ev cinet derewa xelkê ev însanê munafiq ê bêaqil pê xapîn. Însanê henekê xwe bi wan dikin. Vêca ji însanê wilo bawer nekin. Ya 72 Jungfrauen 72 horî nin birayê min 72 horî. 200 horî min li vê dinyayê nas kiriya. Ez ateîst im lê ez dij ji mirinê natirsim lê bêriya ku ez misilman bûm ez gelkî ji Erê birakê min xwe axa ronahî ji bo axiretê. Horî birakê Deniz horî çi ne horî çi ne horî çi ne horî çi ne birayê min ê wek pîrika min û te ne horî ne horî çi ne horî nin horî derew in însanê ku ji mirinê bitirsê ne baş e mirin li pey însana ye heremê bimire qurbana çavê te Wie viel Kinder hast du? Offiziell drei. Un unoffiziell weiß ich nicht. Vala ştegaliyê vala horî û cinet û minet û ceheneme birayê min guhê xwe nedin van tiştan. Ji xwe re bixwînin, herin xwe dinê, kêfa xwe bikin, herin ava, herin sîpora ji xwe re bikin, rajin kitaba ji xwe re bixwînin, li filmê xweş ê dixama bieşînin, Tiştê ku çêbûyî, serpêhatiyê ku bi xelkê hatî, dîroka welatê xwe bixwînin, kultura xwe bixwînin. Ew ê ku dibêjê rêya cinetê û ceheneme de ber pêşî. Wekî rast e dîndar e û ji cinetê natirsê, de bêje bê baş e birayê min ka xwe serê vî xanî bavêje. Wekî tu zanê cinet heye û te tişkî xerab nekiriya. Ji wî yê dîndar re bêjin. Tê jê bipirse tê bê birawo, şêx, mala, dîndar, Ka me pirsikê ji te bikim. Te di heyata xwe de dizî kiriya ê bê na estexfirullah. Te hîle li xelkê kiriya na estexfirullah. Te li hinka daya na estexfirullah. Te mala hinka xera kiriya na estexfirullah. Mana wê tu cinetî ê bê erê heker Xwedê bê a a. Baş e te qoralê cinetê hemiçik birin serî. Û te cineta xwe bir serî. Alo bê çeqmeq nexweş e. Tiştê ku Allahê te ji te xwest te ew tişt kir. Newlo ê bê erê. Ê baş e birayê min. Wekî te hemû tişt kiriye ji mirinê netirse kamê te bikujin. Kamê te bikujin te herê cinetê ma tê çima li vê dinyayê ezab bikişînê. Tê çima li vê dinyayê nexweş bikevê? Tê çima li vê dinyayê bikevê nav êş û derd û kula? Munafiq in qurbana çavê û munafiq in. Kezab in derwîn in. Necis in. Hava çi? Hava çi? Maqên mîqasê. Zanê. Êvar baş birakê Êzîdxan. Hesen El Hesen. Tu bi xêr hatî Hesen Axa. Wo bist du gerade, wenn ich fragen dürfte? Xwedê cihê te gelkî xweş e. Birayê me ez li salonê me, salonê me. Ez salona restorantê me. Ez rûniştî me ez li vê derê razim. Êvarê jî ez tenê li vê derê razim ji xwe re. Ez rûnê me ji xwe re diştexilim, me ji xwe re difikirim, me ji xwe re Kurdê me Tirkî bê çi Elî Çetîn ser çava. Ez bezel bezelmîş bim nizam çi. Çavê te maç kim Êzîdxan. Enwer Şêxo ser çava birakê me. Birayê min, nan em naşixulin şikir ji Xwedê. Em naşixulin lê em ji Jobcenter jî ji Jobcenter û sosyalê jî pere nagirin. Yanî nebin ber dilê xwe. Şikir ji Xwedê pere ne heme tişt e. Erê erê birakê Hesen erê. Bezmîş a bezmîş bûm. Na birayê me axatî dûrî me bê lê min xwe nadine bi axa. Axa çi ye axa? Axa çi qondere ne? Heşa. Axa jî munafiq bûn. Birayê Sîdan telefonê li ser e telefonê xin qurbana çavê we. Nein, der meinte ich nicht. Ich meinte Ob du in diesem schwierigen Zeit arbeitst? Na birayê min em naşorin. Carinan dawiya heftiyê em restorantê vekin. Zêdetir Mamê çi bikin? Mamê dinyayê bi xwe re bibin. Milê xwe vekin mê bin wê em ê bi tirbê bi xwe re bi te ser bin. Çavê te maç kin birakê Adem Mecar. Hûn Kurdê Bakur birayê min. Herin cem şêxê xwe û malayê xwe ji wan re bêjin. Xort, xortê nezewicî. Bi ya şêx, ya seyda, ya mala, ya xoca. Em nezewicî ne. Ê bê law qismetê ji wer bê bê birayê min nehewceya qismet çend jinkê te ne, ê bê sisê ne yan çar in. Bi qurbana çavê te. Tu şêxê me yî, tu melayê me yî, me jê çêtir negot tu jinikê jê xwe bidê me. Ka me çi cewabê bidin te? Çima ya bo wê sê çarka bînin û xortê me bê jin bin? Sebeb ji bo na çi? Û çima keçikê xweşik ji wan re ne? Hê, û çima cihê xweş ê wan e? Û çima xwarina xweş ya wan e? Ji ber ku bêaqil miletê me bêaqil e. Te fêm kir? Şevê de pêşîmam hatibû cem me hazir vê de rûniştibûm pêşîmamê min li ser kursiya rûniştibû. Em ketin nav heneka û miştexilîn û me da û mesdan kuro min got ji alîkî ve zanê got ê. Min got kêfa min jê me êzîdiya re tê ê deqakê. Bisekine birako bisekine êdî. Elo. Wey ser çavê min silav û rêz hevalê birêz bi xwe goştê berêz. Kerem ke kiye min wey tu sabe kiye min re birako. Bira ez ji Başûrê Kurdistanê me. Navê te bi xêr? Xwedê min ez dest navê xwe bêjim me navê te tune tenê de bavê te biaxivim. Ê Kerem. Zanî çawa ye vêrê. Ê kerem ke birayê min kerem ke. Çavê te maç dikim. Wey tu sax. Wela me tu me tu lifî min got min pê re biaxivin ew ê cihekî çêkim wekî dibêjim. Wey ser çavê min ser serê min bi xêrê Xwedê kerem ke rihê. Çavê te maç dikim. Tu Tu sax. zanî li başûr çawa ye? Çawa ya? Taybet Duhok û Zaxo ev rexê dine. Erê. Dibe tu navê PKK bînî ya jî navê YPK bînî zanî çi li te bikin? Ê te dialqînin. Eb Xwedê eb Xwedê ez êk çand kesana yê wel nekirîn. Wilo li te kirin. Ez lifekê de min navê min navê PKK jî nav xwe wekî bijîn navê serkirde û tişta wela min û hevalekî me dan û standin kir. Erê. Min got behsê serkirda kir û behsê ehzaba kir. Min got ê Xwedê kîla ma gel ehzabê tayîn bo nimûne Reîs Apo bo nimûne vê pkk ê YPG ev e xer ew ê kir dibêjin ê Kurdistanê ne û ê şoreşa Kurdistanê ne. Erê. Ev Xwedê Xwedê hendeka ez rêgê bî me kir dibêjin screen kir bî li gafa çi dibêjinê vîdeo kir bî. Erê. Dabî hizbê asayîşa me dihokê telefona min kir. Erê. Telefona min got çi mesele tu çima behsê YPG û PKK'ê dikî û nizanim tu ketî tu yê bî xwebera. Min gotê baş e YPG û PKK kê ye? Şîraz Beşar Gote min gote min tîrorist in. Terorist in. Min got çima min got çima tîrorist in? Ka ba min yek şitê wan bêje tîrorist bin. Got Xwedê Xwedê got ka egam hin gel te dirêj nakin me nevit em gel te dirêj kin. Bes wekî dibêjin em ê te girin û me me wekî dibêjin me tehdîdil te kir. Belê belê. Min min gotê min gotê heke hîn min negirtin haşa cemaetê min e tawil qenderê bidin. Her bijî ji te re. Min gotê min e tawil qender heke biga bê bin behsê PKK û YPG kin baş e ma ez başûr bim rojhelat bim roja baş e ma PKK û YPG ne a min e nebû min şoreş dikin çawa tu dibêjî min tîrorist e. Yanî hindiyên ev bibin min behsê û min got haş nî min zanî bû çi Kurdistan bûye çar parçe û heta biga bên çênabin ha sebeb hebe. Baş e wexta ku te behsa Erdogan bikiraya çi bigotina? Ah ah. Gava ez behsa Erdogan bikim ha Erdogan ji welatê xwe re dikir Erdogan nahêtin PKK û YPG nêzîk bibin ê baş e ma hey Erdogan ma neşe xebera bêjin baş e ma Erdogan ez serê çend sal e Kurdistana te dagîr kitin ku tu sax bî projeyê Erdogan jî dagîrkirina başûr hemî ye baş e hîn bû çi te tiştî bêdeng in bû çîn ser azadiya YPG û PKK hîn têne deng. Erdogan birayê wan e. Erdogan soza Kurdist Erdogan soza Kurdistanê daye, gotiye zê Kurdistana mezin zê her çar parça bikim yek. Erdogan gotiye Kurd birayê min in. Erdogan gotiye Kurd Kurda arî min kiriye, Tirkiye arî ava kirine arî min. Erdogan Erdogan qey xwe kê sozê wilo ji wan re dane birayê min. Negot Erdogan negotiye Kurdistan li Efrîqya bê yan Kurdistan li ser heft tebeqê ezmên bê ez ê qera bikim. Qey wilo qey nehatiye guhê wan. Tu bi axiftinî tu zanî çawa min zanî ev ê tenê xwe firoş e. Belê. Tu axiftinan baş tê bigihî yanî wekî bijim piçekî başûrî ye tu tê bigihî. Na na ez xweş tê gem xweş tê gem bravo. Ew ê rojê min zanî em ti ca nabîn yek wextê wextê çûyîn Diyarbekir ez navê kes nayînim navê çi serkirda nayînim bes tu zanî ka serkirdin me kî ya tu zanî ka kê ne ev ê baş o. Erê. Wextê tambor tambora tambora şairkî me dest de û dayî dîf xwîna serokî wextê çûyîne Diyarbekir negot Diyarbekir Kurdistan Diyarbekir Tirkiye û û ji wa re stran gotin û ji wa re axiftin û serkirdê me ji hemiya maste wextê gotî Em aştiyê min gel Tirkiya kin û min zanî baş e ke tu aştiyê gel Tirkiya bikî. Baş e tu bo çi nabêjî Tirkiya qe parça min bide min, qe parça min bide min tu ez hemûyî lê bikim. Baş e tu bo çira nabêjî dibêjî wela min gel avedanî ne. Baş e tu tu 5 milyonî. Baş e bo çi 40 50 60 milyon ji te biriye. Tu bo çi ew heqan tu bêjî ka Erdogan birayê Erdogan e te gotî ka parça min bide min. Bo çi bo vê tiştî nemêrin. Birayê min ez ê navê te bikim Hogir. Birayê Hogir. Ewa temam e. Birayê Hogir ez ê pirsikê ji te bikim. Belê. Mefhûmê xiyanetê çi ya? Tu li birayê xwe bikî tu xwe bifiroşî. Saet xweş. Eva ku niha tu bêjê firotine yan nefirotine? Firotine û xwez li eyna wan jî firotine. Ê wexta em bêjin em bê wela xiyanet a, çima eciz dibin? Çima eciz bin? Tu çikî tu behsê birayê wan a dikî? Tu behsa ez behsa birayê wanî bêjî dikim ne birayê wanî rastî. Tu behsê birayê wanê mezin dikî. Birayê wanê mezin kê? Erdogan e. Erdogan e. Rehme li bavê te. Vêca ez ê ez ê tişkî diş te re bêjim birayê Hogir. Belê. Yew niha Kurdê Iraqê bêjin bê Mesûd serokê me ya û welatê me ya û nizanim çi û pkk halo pkk halo ez ê fêm bikim lo. Ez ê bê ya halo ez ê bê halo pkk naskirina halo xwe dîtina. Lê baş lê heşa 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 kî ku taye van qûndeyê me ev ê ji Rojava dibêjin em rêbaza Berzanî ne û em ji nehcê Berzanî ne û nizanim çi û bi şev û rokin ew ew til dû Berzanî. Ya wan çi ye niha? Ez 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 ê cewaba te jî bidim. Kerem ka. Wekî dibêjin gelê Rojava gelê Rojava berniya ser ev ev xwîna xwe berniya ser kurdîniya xwe. Û ev ê tên bi wan re bine koçik, ev ê koçikatiyê bi wan re dikin, ev e xir ewîdiyê perey ne, ev e xir xwefiroşê perey ne. Wekî bêjin her nav qewmekê de, nav hemî kesî de baş û xirab e tenî wana we. Rast e. Di nav vê Rojavayê jî de hindekê teyên Rojava ez xwe dibînim yekemîn e li ser astê hemî Kurdistanê jî yekemîn e bo şoreşê. Bes ev e ew xwefiroşine ey bo perey siba roj Kurdistan bide dewrê jî dê Rojava başûr ew tişte nîne. Dema dê Kurdistanê teslîm kin ayê Tosane Ew dê ji Erdogan re dikin. Wek te gotî baş û xerab nav hemî kesî de ye tey. Belê. Ha ev e ew e. Vêca bira ma tu neşî însanekî du însan tu çêkî tu bêjî ev e xerab e ev e xerab e. Pa Na. ne du milyon ne hezar in ne du milyon ne 5 milyon tu xerabê xwe çêkî. Birayê Vêca Hogir bira ma hindî. Birayê Hogir ez ê Ha. pirsik rastî ji te bikim. Belê. Halê Kurdê Rojava li Başûr çawa ne? Xwedê min te fan kêm bikim bes yanî nizanim ez çi bêjime te. Na na bêje bêje serbest bêje serbest bêje birayê min ez hêvî kim tu serbest Xwedê bêje. Xwedê ez êş em êş şûr bina malê bîn Xwedê wekîl gelê rojava wextê hatî başûr. Belê. Ez Xwedê nîjî nîjî me gelek nas kirin jî ewe xalê me bîn û ewêdî bîn me nas kirin gelek ez Xwedê saet duê şevê sê şevê dihatin ber dergehê me Manê ne biyanî ne ew jî herî me ne. Bi Xwedê bi Xwedê hatin bo qedir nayê hatine ber dergehî. Baba çima tu bo çi dibêjî ola gelê Rojava li vêrê parastiye û heyata wan xweş e. Baba çi diraxit. Rast e. Û ew ê ew ê ku hatîn ew ew ê hatîn wê de jî hemiçik digotin em rêbaza Berzanî ne exlebiya wan a. Haşa navê te rêbaza koçik e. Na ne wilo nabêjin birayê min. Em wilo em wilo nabêjin. Bi Xwedê bi Xwedê bi Xwedê wê kîre kampa domîz tu bibînî tu dê bi her du çavakî girî. Gelo halê pîreka li kempa domîz çawa ye? Aa ara nuqta te xeter e. A na na tu bi Rebbê xwe kê serbest bêje. Bira ma mirov bi çi bike ma mirov behsê qewmê xwe bike tê. Na na xem nake xem nake ez dixwazim tu bêje birayê hogir qurbana çavê te me bêje halê pîreka li wê dê çilo ne. Xwedê halê pîreka bira gelê me rojava dilê xwe nehêlin bes wekî dibêjin qenc û baş nav hemî kesî de ye tey. Belê. Xwedê halê pîreka ne tu hal e hema mirov rastî bêjtin. Bi çi bi çi alî bi çi alî ve bi çi bi çi alî ve birayê min bi çi alî ve. Xwedê aliyê ciniz be ez bi wek muhteremê te te re peyva nabî ve te wisa te xwe çend tabî dimînî min ve. Bi aliyê cinis ve yanî tu bê bi aliyê cinis ve gelek tiştê xerab li kempa domuz çêbin. Ê bi Xwedê wisa. Ez ê pirsin îde vê cemê ji Rojava herin Şingalê. Ê. Ew Êzîdiyê Şingalê li wê derê. Gelo hê Êzîdî karin li wa dera kar bikin di met'ema da, di xwaringeha da ya na? Xwedê bi Xwedê ez ez dibêjim te ez ne bisilman im û ez ne Êzîdî me û ne çi tişt im ez Kurd im. Tu wisa min qebîl bikî yan na? Her bijî ez jî Kurd im birayê me ez jî wek te me. Em hatine, em hatine, em. Na, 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 na birayê min, em Kurd in, em birayê hev in, em wisa me tev de yek a, ez xwazim tu bi Kurdî, tu bi Kurdî bersiv bidî. Dînê min roj e û ne zêde, te ez bibêjime te. Her bijî ji te re, qurbana çavê te ma. Ez Xwedê, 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 ez êşan Kurdan me gelek caran bû van şingaleyekî yî xwedê te nav me de êzdî bavo. De ê bi çi bêjine êzdî ha? Û hema dest min hejar care we gotîn. Û bira çûwa dawetê te wana, dawetê me qaet me. Xwedane qae, xwedane ewîdiyê. Bira madem êzdî dê zalî çêkin û nizam dê xware çêkin. Bira Xwedê wê kîle xwarin dê têk çitin. Boçî dê têk çitin? Bira namî destê wan heram û nizanim çi. Ro kurma me ne însan e, ve ne kurd e wek te. Yanî ev e çi axmet kafiran e tu dibêjî, ev e çi axmet beredayîn e. Kuro Xwedê wekîl, Xwedê wekîl hayn ev ne. Ji ber hindê heta gava hîn koçikê Erdogan û nizanim Ruhanî ne û koçikê yê dî wê dî ne. Hayn ev ne. Xwedê kir xwarina wan hate xwarin. Mirovê baş nabêjime te ne. Wala ez ê xwarina wan xwe. Mirovê welatparêz dê xwe te. Rast e, rast e ê welatparêz. Gelo misilmantiya wê dê zêde ye yan kurdewariya wê dê zêde ye? Xwedê ez gelek layê dînî ve girê vê gavê boçî Kurdistan çênebîye heta vê gavê û got wanê her tişt wexta Qur'an de hatin Qur'ana te de bêjtin qewimiye tosa ye qewimiye tosa ye hosa dîr vêt hosa bidin çi dibêjt em Xwedê madem em ser rêgeka baş ên em ser rêgeka misilmanetiyê ne bila çi çê nebidin min got çawa çi çê min got ma te nebê te welatekê serbexwe bidin Got ê ma kam Tirk in? Got xiyanet li me hatî kirin û dijmin tehdayê. Got ê çawa dijmin tehdayê li te kirin? Te tehdayê li xwe kirî. Dijmin ne çi tehdayê li te kir teke ez û tu êk bin. Dijmin kî ye? Dijmin te bêje bipirse bê ma dijmin kî ye? Dijmin kê ye dibêjin eva Erdogan û Ruhanî wî diye. Got tu xwe dijminê xwe yî. Ê baş e wekî dijmin misilman a. Tu çima bûyî misilman wilo jê re bêje. Çawa? Ma ne dijminê me jî misilman in. Ê ba ewê bêj te te ewê çi camê ewê camê li Tirka ava dikin ewê li Îranê ava kirin baş e Erdogan ma tu jî misilman î pa tu çima tu vî gelî têkî divê dya Allah pa me diyar li vêrê diyar bitin ku ticaretê misilmanetî jî de heye dya Allah li vêrê jî gere mirovî tê heta çûyî. Birayê me li problema Başûrê Kurdistanê ez ji birayê xwe re bêjim. Bi rastî min got Başûrê Kurdistanê divê serhildanik rabe, serhildanik li dijî xayîn û xwefiroşa. Kekê Qehreman heke heke te agehî ji gelê Başûr hebitin gelê Başûr vê gavê gelekî rabî ser xwe heke te agehî pê hebitin. Belê belê heya ne gelik heya. Xwedê her maleke te çê vê gavê rabî ser xwe Xwedê Xwedê yanî ez bêjim te serhildan nêzîk e bes ji ber hindek xwefiroşa Paş kevitin tê digehe ber hindek xwe firoşa paş kevin ewê têr ne ewê birsî. Halê wan Kurdê welatparêz li wê dê çi ya? Çawa yanî? Kurdê me yî başûr ê welatparêz gelo halê wan xweş a ya ne xweş a? Mafê wan heye ya nina? Evê dîn ve girêdayî Na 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 ê bi Kurdistanê ve girêdayî û ê bi dîn ve girêdayî gelo çi ferqî nabeyna wan de heye? Divê Kurdistanê vê girê hemî dema halî wî fişe û di bin zextê de ye. Bes evê dîn û evê bi partekê, partekî me li başûr ve an jî bi xwefiroşekî ve girêdayî bitin, halî wî hemî dema hal e. Belê belê belê. Ez bi heqîqeta bi xwedî yekê dikim ez çime Şingalê, bira di Şingal dê dê berdinem dibêjim ez derkeve. Tu ewî ewê tu nanê min e xwe ez dibêjim wellahî ez bejna xwe der tepayînim tu heqî dibêjim min Şingalê derkeve. Bi xwedî. Belê belê belê. Ca eve heqet e mirov di her çit û her êtin di her hokitin û her hokitin. Carna em dibêjin vêce carna em dibêjin hevalê hogir carna em dibêjin hebê na ne waya ne waya ne rast a tiştê ku alem dibêjê ne rast a halê me kurda li vê dê gelkî xweş a em xwedî Kurdistan in xwedî xwedî şerva xwedî li pêşmerge ne xwedî al in xwedî pasaport in. Eb Xwedê eb Xwedê gegê qehreman halê başûr halê haşa haşa xweş halê xweşî başûr çêtir e vê gavê. Mixabin mixabin û sed mixabin. Eb Xwedê eb eb Xwedê eb Xwedê ez name çam gegê qehreman pêşmergê pêşmer pêşmergê post pêşmergê bi namus li hemî deriyê heyî. Rastî em rojnameyê pêşmergeyî ji bîr nekitin. Belê. Belê belê. Wekî dibêjin pêşmergê bi şeref û namî jî ke hey û pêşmergê ji xwedê re ne lazim e te gotiye hey. Na ew ew ne pêşmerge ne wan çekê pêşmerge li xwe kiriye bi xiyanetî birayê min. Çek çekê yanî pêş Çavê te maç kim gelek sipas birakê min gelek sipas te ezîzî. Ser çavim. Ser serê min bijî kurd û bijî Kurdistan. Bijît Kurd û Kurdistan Xwedê ez welatparêzê te re me û îşallah hindiyê tu wek min û te wîdî wîdî hebin dê Kurdistan ava bidin demek nêzîk ji de îşallah. Tu çavê min î, tu çavê min î. Em rê nadin wan birayê me heta ji me bê, heta ji me bê em ê rastiyê wan bêjin. Vêce birayê min. Ê vêce Xwedê mezin a. Kekê Qehreman min hin dem nîne ez ê gelek tedaxul bim bes tu rojê dahatî de îşallah. Înşallah yekê dîsa devê me. Bê na ni behsa Allah neke bê bi hêviya Xwedê ve. Nê kura em ez nav başûr de mî dîn bîn. Birayê min Allah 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 Allahê gewada ye. Yekî gewad di kudê de li dov Allah diçe heşe dûrî gotina te birayê min. Te fêm kir. Allah Allahê qeşmera ya. Allahê xaîn û xwefiroşa ya. Çavê te maç dikim birayê min qut bû awa wî. Gelek spas Gelek spas ezîzê min gelek spas. Vêce ê got dibêjin em nehecin û mirêbaz in ber herin cem serokê xwe. Ber kerem bikin herin. Wilo ne ne wilo na. Belê êvar baş. Ne xema ne xema birayê min o ne xema çavê te maç dikim. Ser serê min ser çavê min rehê min tu ezîzê min î. Ser serê min oxir bê birayê min. Dîsa qut bû. Ne xema kayekî ji we telefonê bidin. Em ji xwe re biştexilin. Ev biraderkî me ji Başûrê Kurdistanê bû. Heke min ser Başûrê Kurdistanê ştexilin. Abê yawo. Yawo. Qereman welche Fleisch ist gesund? Goştê berêz birayê min. Goştê berêz ji her goştî xweştir e. Goştê berêz kêm dohn e. Goştê berêz bêhn jê nayê. Goştê beraz goşkî gelkî paqij e. Û goştê beraz nazik e. Û tu bi goştê beraz aciz nabê. Bahur bike min qilê xwar qileya goştê berxa min xwar ûrê min pê nepixî. Ê tu kîlo goştê beraz bixwê bahur bike tu pê nanepixê. Tu pê aciz jî nabê. Tu nizanî ne te xwariye ne te nenexwariye. Ka goştê berêz biceribînin bê ma çendî xweş e. Biya min bikin. Neqasim berazê berrî ê xwezayê ê ji derve. Yaw birayê min ev çi tirkî şildim bildim awe ya Miho axa. Tu birayekê min robîne li kurdî ev çi tirkî awe ya. Em tirkî nizan yaw ben Türkçe bilmiyorum ben ben oqleya gitmedim ha. Hevalê birêz bixwin goştê berêz ta hûn bibin welatparêz. Erê Wildschweine. Wildschwein schmeckt am bestens. Kalûsî ket ku derê. Xebera we ya bi erebî jî nenivîsin bi kurdî binivîsin birayê min. Bawer bikin ji Xwedê ku ez bûma goroşkê Kurdistanek welatek bikeve destê min. Ew şêx û melayê wê dê ez ê serê hemiçka bi xwîna berêz bişom. Ya vî heywanê feqîrî musalim, vî heywanê qenc go ne go ne bi yekî vedê, ne yekî geskê, ne virda û ne burda xwe ji vî heywanî aciz kin û dibêjin Na birayê min a. Min ê serê hemiçka bi xwîna berêz bişta. Ma alem ji heywanê wilo az bê bawer bike tu 110 salî tu li dora wan jî bê serê xwe bi te naêşînin. Ê bikin firfir û bixwin xwarina xwe bixwin xwarina wan bidwan û serê wan xwe bi tişkî neêşînin. Wo würdest du am liebsten Urlaub machen? Birayê min got ez bim ez ê Urlaubê li ku de çêkim. Hema devera xwe ji ku der naçim welatê misilmana kêfa min ji welatê misilmana re nayê got çûm derketim ji Elmanya mîsal ez çim siyaha bi rastî kêfa min ji welatê misilmana re nayê ji ber ku welatê misilmana ti xweşî û kêf û awa wilo serbest ne. Tu nikarî bi destê hevala xwe bigirî ji xwe re tu bimeşî ji xwe re tu rûkê maçkî tu herê ber avkî tu hevalek xwe bi xwe re bê ê zilamê wan dera çarçav û dehçav çavê wan li paqê hevalayekî ye. Tê bi qey van goşt nedîtiye kuro goşt e goşt xwedê mala te va kiro. Paqê te çilo nin paqê wê jî wilo nin. Rehnê te çilo ne rehnê wê jî wilo nin. Yanî tu jî goşt î û ew jî goşt e. Çi ye tu wilo wek dinya nedîtiya tu lê eşînî? Ê wan ew xwazin tim û daîm li jinê xelkê bieşînin. Lê ew naxwazin ti kes li jinê wan bieşînê birayê min. Mêrikê Şerqil Ewsat, Şerqil Ewsex, Rojhilata Navîn, hengî di nav edet û teqalîdê misilmantiyê de mezin bûne û fikirê misilmantiyê pîs ketiye serê wan. Tim û daîm jin li cem wan tişkî him tişkî eyb û şerm e û him jî tişkî gelkî go li dûv gerin. Hin jê misteed in malê xwe û rihê xwe û hemû tiştê xwe bi qurbana jinkê bikin. Heta ku kêlîkê herin cemê. Te fêm kir. Ê vece birayê me halê me ne te hal e, ma ev hal e. Li va dera li Elmanyayê te hevalek xwe bigirê, tu derkevê ji xwe re, tu çi bikê, tu çi nekê. Elmuhim tu pêl qanûnê nekê. Elmuhim tu qanûnê xera nekê. Elmuhim tu tehdêriyê li welatê wan nekê. Welatê wan ser hemû tiştî re ye. Li vê dê tu keçikê nas bikê, oo keça filan keso gihaya bêvan keso. Te herê wê bixwazê bê. Ma ne bi kurê filan keso re bû. Yaw te çi jê bi kurê filan keso re bû? Piştî te anî ji xwe re. Ka bîna, piştî ku te anî ber dengê kurê filan keso. Lê berî niha çi kiriye, te çi jiyê? Yanî min çi jiyê niha jinik xwe bîne min çi jiyê berî niha çi kiriye. Ez Xwedê bikim geha bê sedî. Ji min re ne derd û ne xem a. Elmuhim wexta geha min nema bigihê ti kesî. Bi rastî ji min re tişkî adî yanî belkî hûn ji min re bikin kêmasî jî lê ji min re ne derd û ne xem a. Yan divê keçik çilo Xwedê ji diya wê re daye divê wilo bê. Xwedê birayê min ev jî ji min re ne derd û ne xem a. Zekê bîne heşe dûrî rowa keçik bê ne keçik bê ji min re ne derd û ne xem a. Tişkî gelkî bêexlaqî ye esasen yek li van tişta bipirse jî lê me heqîqetê ji xwe re bêjin, em ê ji kere bêjin, tefihêtî hebikî ne vî tiştê ku di nava hev de bêexlaqîk namîne nakin lê ku tu ser ştexiliyê be eyb e yaw. Eyb e vî tiştî ne. Tu çawa vê tiştê bêjî? Vêje birayê bi qurbana çavê we. Belê. Çavê te maç kim êya Êzîdî. Yekî jin ki ji xwe re anîbû, ez nas dikim jî. Ew deh sala jî cem bû. Deh sala. Piştî deh sala çê dawê li jina xwe kê, lê dê, rabiyê, tadêriyê lê kê, heyra çi ye derdê te çi ye çima tu lê dê? Na ez xwazim zanibim berî ku ez ji xwe re bînim bi kê re bû. Kuro law hey te di diya nizanim çî xwe gaw. Te çi jiyê, çi serê te pê tişê. Sê çar zarokê we çêbûne. Piştî sê çar zarokan nû tu hatî tu bêjê ka berî ku bi min re zewicî bi kê re bû. Ya gewat, ya bê exlaq, ya bê terbiyet, ya bê edeb. Ma ji wexta gihaya te te tiştin tê re dîtine go na. Te tişkî nebaş li dorê dîtiya na. Derew kil te kiriya na. Xiyanetî kil te kiriya na. Ê berî niha kar ji diya xwe bipirse bê ma diya te berî bigihê bavê te çi kiriye û çi nekiriye. Çima tu naçî ji diya xwe napirsî? Ê bi şeref û namûs min halo gotiye lo. Vê ca bi çawa bikin carna zimanê me jî dirêj e em nikarin xwe heta vê ca hin roj kina blok na kevir na li serê me êxin. Me ji halê me xelas kin û xwe jî ji me xelas kin. Em nikarin xwe yan me nebin ser tişta daw û doza yan em çûn em ê wek xwe bikin û em ê wek xwe jî biştexilin. Em halo in. Ez bi xwe halo me. Ez nikarim. Û ni bi Rebbê xwe kin kaf qanûnî ye piştî deh sala. Berî got tu wê ji xwe re bîne te jê pirsiya. Ket serê te, ket serê te, neket serê te. Ya min haz ez yekê bikim ji min re ez nabêjim te çi kir û te çi nekir. Rastî bêjim. Ez ejê kim û xelas kêfa min jêr tê û xelas û ya wê ji min tê xelas. Çi serê min pê têşê. Çi kiriye û çi nekiriye. Her li pîka xwe, her ji pîrkê xwe bipirsin bê ma pîrkê we di nav wan qirşik û mirşika de çi kiribû çi nekirin. Di wan kox û moxa de. Li nav wan hêzinga, di wan çiya de li ber paz. Wexta çûn avdanê, wexta çûn ev nîska, palehiya nîska wan bê ma çi kirin û çi nekirin law. Bi Xwedê tu zilamê 90 salî û 80 salî tu bê DNA nêvî bêtirê ne ji bavê xwe derkevin. Çima yabo çima? Bi te nexweş a. Birayê Abdullah bi te nexweş e kezem. Lê min nabe yanî bes ma mafê jina û jina jin hene jî ji Xwedê re nelazim in. Yanî ser daw doz nam rûniştine bahwer bika jina jî tiştin kirine go serî li erdê û qûn li ezmê. Yanî ne hemû jin jin e ha. Jinê xerabe jî hene zehn. Ji Xwedê re nelazim in ê bêbav hene, ê sebav hene, ê şîrheram hene biraw, ê bêbext hene. Jin hene ê bênildarî te xwe bigirîrin. Tê gunhê gunhê Xwedê û milyaketa ê bi xwe bînin. Gava derkevê ne wilo na derewa. Munafiq derkevê. Jin hene destê xwe li sênga xwe de nabe ma ji min û şereftir ez şerefa xwe nadim bi dinyayê tev de û derewa. Ma ev jî dîtine birayê min. Qurbana çavê we. Vê ca te dît em dibêjin yanî divê mafê her du terefan newê xwarin. Em zilam jî gunhin bi rastî bilexes li Ewropa û Amerîka bi Amerîka hê bêtir. Li Amerîka hê xerabtir. Em zilam jî darê şikestî ne li va dera bira û kengî ne bi dilê jinê bi yek yek sifir polîsê bên devê dêrî wê serê te bigirin te devê dêrî re biavêjin di rê li ber te bînin birayê min yan tê berdê yan tê berdê û yan tê derkevê. Û rêya sisiya jî heya bibore na rêya sisiya jî heya. Yan tê xwe bi qamê bêne bi qamê bênamûs bike tê bê heyra tu çi bikê asil tu yî besê ma bihêl go ez bêm malê. Ew rijî yanî sê rê ne ne di rê ne. Ê vêce birayê min qurbana çavê we. Tiştê herî baş got çênebû telaqikê wê bik destê wê û bê ez bi xêr û tu bi silamet. Xweşkayî ji hev di safî bibin. Ne bikevin hepsa û ne dijminatiyê bi ti kesî re bikin. Kengî rojkê derba we lê ket tiştik bû birayê min ew tişkî din e. Aman ez li Job Center dişixulim. Ji dizî ve. Erê bira ji xwe pîrekê xerab e wê ku xwe kin abê min ji cem Xwedê hatine û ji hemûçika xerabtir in derewa. Exlebiya exlebiya keçikê ku bêtir wilo vekirî û xwendevan û zane û ew çêtir ji van ê sergirtî û mergirtî ne. Ê sergirtî derewa kin min fe'l û finasîya wan gelek dîtire. So von Handy an die heutige Jugend in. Birayê min yanî dem bi demê re qurbana çavê te zarokê me dema me de bi zarokanî telefon û melefonê desta nebûn em pê mezin nebûne. Em nikarin bêjin zarokê xwe ranejin telefonê desta. Telefonê desta xelas ketiye jiyanê. Mecbûr em qebûl bikin di nava jiyanê de. Zanê. Tu nikarî men'a zaroka ji telefonê desta bikê, tu vê telefonê desta çênabê, çênabê tu bi xwe bigirî. Yan aqlê insana xirakê birayê min tiştê baş jî jê tê de hene û tiştê qen jî tê de hene. Rêya baş ji telefonê de heye û rêya xerab jî tê de heye. Telefona te di berîka te de ye. Tu karê kujan kêlîkê telefonê bidê malî. Tu bidê birayê xwe, tu bidê hevalê xwe, tu bidê xwîşkê xwe, tu bidê şixulê xwe. Tu li ku deverê mayî tu karê serçavê min birakê Celal Sîdo. Tu li ku deverê mexto mayî tu karê telefonê bidê kî werin bi hewara te ve, werin bi arî te ve. Yanî telefon ne tişkî xerab e. Ê telefonê jî tu karê gelek tiştê pîs jî pê bikê birayê min. Zilamê îxtiyar ev ê 56 salî. Bikevin telefonê wan aliyê YouTube û li nav bigerin bê ma hûn ê wan navê di çiqasî bibînin. Wan tiştê di çiqasî bibînin hûn ê zanibin çiqasî lê dinerin û li kujan zaytayan kujan rûpela dinerin û nê hingî wan nas bikin. Belê birayê min. Pirsê wiha bin kerem bikin. Birakê we yê bersivê bidê qurbana çavê we telefonkê bidin yek ji we Xwedê mala we ava kirino. Em biborin. Tam ji xwe re kêlîkê biştexilin netirsin netirsim ez we naxwim. Telefonê bidin em ê bikevin galegalê. Ebo Corc, Ebo Corc ji min re li telefonê dê. Hêdî bavê Corc hêdî. Bavê Corc. Bavê Corc. Bavê Corc. Wey ser çavê min bi xêrê Xwedê hatî ser çavê min. Çawanî bavê Corc? Ê? Ez ê niha bejn û bala bavê cor şanî we bidim ka êdî ka vêje çilo zêde. Eywa te. Ê te werî çarkilekê kirî baş e. Em werî her bijî. Erê ha. Ha eva bavê cor jûn bînin şewq û şemala wî, nûr û nezera wî, simbêlê wî. Ka tehîya kê, tehîye, tehîye bide Ebû Corc. Ey min çavê te xwaro. Tehîye ji her kesî dilê wî de hebe Kurdistan. Ez qûrbana wan simbêla me bavê Corc bona qehreman Êzîdî tu çi bêjê? Wala ser serê min. Her kesê Êzidî dibêje ez Kurd im, îlama wî, bavê wî, çiya wî ser serê min. Tu sax bê Rebî tu sax bê dê û bavê te ji te re sax bi rehma Xwedê li wan bê. Kerem ke bavê Corc kerem ke rehê min tu çi xwazê ji me re bêjê. Wala yekî qamîş li roj min re got min ke di derkevî qehremana pirsekê jî bikê. Min got divê ser çavan kerem ke. Kerem ke. E, got ji qehreman bipirse bêje çima nan Qut bûye li Qamişlê nan tine ji ber çi yanî çi mişkele Ê xwedê birayê min birayê min nan li Efrîqya jî nina, nan li başûrê Kurdistanê jî nina, nan li Tirkî jî carna nina. Welatkî ku herb û şer û miqaweme li ser serê wê hebe hemû tiştê qut bibê. Wexta ku dema dema Kuba de şerê Kuba de birayê min niha tu jî di layfê de yî ne wilo? Na wele ne di layfê de. Bi şeref e. De bi şeref ne di layfê de ma. Bi şeref bi namus ne layfê de ma. Abire li ser komputer min layfê te min dî, min layfê xwe girt dorê 5 deqa bine min girt. Min vîdeo çêkir. Bi şeref û namus got tu di layfê de bê, tu di layfê de bê ez ez temam temam temam. Min bawer kir. Bi şeref layfê te de. Ê baş e. Wexta. Min vîdeo neşir kir, min xwaziya ji te re pêxê. Bibîne min ser youtube neşir kir. Ez temelê dikim guhdarê me guhdarî dikim qena min gîşk here qena min ji te re bikin. Bavê Corc, bavê çavê te maç kim tu rihê min î. Bavê Corc wexta dema şer li Kuba çêbûyî, Kuba istiqlala xwe standî. Bi salan nan li Kuba nebû miletê Kuba a baz da ji ber xwarinê. Lê dîsa li ser soza xwe man û li ser ya xwe man, li ser ya xwe man welatê xwe welatê xwe ava kirin. Kerem bike bêje. Zanî ku li Qamişlo li devera wê çend ton genim hatî îsal sala 2021 a Misima bar. Ka bê? Na nizam ka bêşa. Milyonek û 200,000 ton. Belê. Bi kuf çû ya? He? Bi kuf çû. Çi? Li wê reh. Li wê reh. Seyid Abdilo û Mesûl Spasê bi ew li Tirkiyê. Baş e wexta ku tu bê Seyid Ebû Dilo ew tiştik e lê wexta tu bê îdara zatî Yan rêvebiriya xweser, birayê min, ew li wê derê nayê qebûlkirin. Zanê çima nayê qebûlkirin? Ji ber ku sed, 150,000 şervan heye. Mewzif 150,000 mewzif heye. Rast e. Zanê. Ew muwezifê Qamişlo ê mesûl ê mesûl. Erê. Fasik. Ê. Ew hemî diziyê birî ji kar Tirkiyê firotiye. Para derxistî kar kirî. Ê baş e ser van li ser van tişta biştexlin ser serê min û ser çavê min lê wexta hûn bi îdara ez az dibim bavê Jorj. Ha ê îdare îdare yek mesûl di îdareyê de fasid. Wa mesûlê fasid di riya Abdullah re ew genimê me genimê Qamişlo çû ji xwe re bi nîvqîmet firote Tirkiyê bes gor perê Sûriyê gî kar. Kurdo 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 47 Kurdo 47 Birayê min got tu gotinê bi exlaq binivîsî ez ê te bavêjim sefheya. Na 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 ji yekî din e yekî din e nivîsê lo. Ji min re dibêje. Na na ne ji te re ne ji te re bêje ne ji te re bêje gotinê. Dibêje ker ker xwe der. Dibêje ker ji min re dibêje ker qehreman dibêje. Ê birawo tu karê cewabayî bidê tu destûra te ji te re ya. Yanî ez jê re xebera bêjim na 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 xebera nede xebera nede lê tu karê cewabek îhtîram bidê. Cewabek cewabek bi hurmet karê bidê qurbana çavê te. Eger yek ne qantir bê, xebera nabêje. Tiştek li bo wî hebê, silav bê, xwe rê bersiva min bide. Rast e. Xwe rê bêje na me nefirot, em nê dizin. Xwe rê bêje na me îqtisad çênekiriye. Birayê min. Milyonek û hezar dist. Bavê Corc, bavê Corc, bavê Corc. Milyonek û dist hezar Bide û ton bistîne. genim hatiye li Qamişlo. Bide û bistîne. Li devera Qamişlo, Hesîkê, Gudarikê. Eger ku rûyê Sûrî gişkî rûyê 3500 ton dixwar. Ewa 25 milyon însan û 3500 ton dixwar. Yanî milyonek û 200,000 têre miletê Sûrî 25 milyon însan dike salekê kamil. Belê. Digihîştî? Belê belê. Hîn me gemê Reqê negotî, me gemê Dêrê negotî, me yê Kobanê negotî, kişkî firote. Niha wê ezmê li Kobanê jî çêbibe ezman na. Nabêje herbe, qehreman, wekî nehamê meke serê xwe neke xerê erdê û qula te jî bi te re navê rût bê. Bergat neke eyb e. Behsa behsa îlhamê neke û nebê îlhamê bê birêz Îlham xanim. A bi qala îlhamê neke min Na. min got nehamê. Na. Îlhamê jî em jê tine. Îlham feqîrek e ne Erê. berpirsek. Îlhamê tiştek bi destê wê tine. Erdogan dibînî tiştek bi destê wî tine. Erê. Û darîka birê xwe. Ti Mezlûm Ebdî dibînî tiştek bi dest wî tine. Ma Em dest rastî wî tine. ma destê kê de ya? Tiştek bi dest Elî Şêr e. Elî Şêr jî ew Evdil û dostê Evdil e çi pere derdikeve nivî li ser masê. Nivî te nivî min. Ama alem mirî birçî bû ser ser stê heftare ne xema wî jî. Rastî bêjim. Belê. Erdogan Welhal. xelkî feqîrek e bi Xwedê. Erdogan jê re bîne wekî va bênamûsê ere kesê tine ne. Jê re dibêje vê gotinê bike dorê dike. Nizane çi dibêje qey gotî xwe senciya xwe ji xwarî nizane. Kewara ji xwe dibêje jî nizane. Erdogan jî wisa ye. Ne tiştek dest bi tine. Feqîr û kê çi bike? Çi konê bike? Niha Ebû Dilo niha Ebû Dilo 50 sal e hîn nezewicî. Ebû Ebû Dilo Emrê xwe 50 sal e yeka wî tine zarokê wî tine kê çi bike feqîr e. Heme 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 şervanê ku li dûv soza xwe ma nezewcîne bira û ne wek te baz nedar Ez qurbana dibêjim çav. ez dibêjim ewa şervana tiştek bi dest tine. Şervanê yapeke feqîreke nan li cem ciya wî tine bixwe. Yanî şehîdê yapeke feqîreke nan tine bixwe. Li mala wan bi Xwedê nan tine. Pismamê min re pismamê min şehîd ket. Pîreka wî çar zarok bi Xwedê bi Xwedê eger heqê titina wê heqê titina pîrekê ku nedinêkî mirovê wan nedinêkî pîrek bît şeref bi namus. Em ji vê ku tu ji min re bêjî derewan kî bes dikarim reqama we te bim nimra bavê wê birayê wê Ne zanim kî wê kuro ma ne ez te çêtir zanim. Ez dibêjim şoreşa. Fesad jî ê hebê, diz jî ê hebin, xaîn jî ê hebin, hemû tişt ê hebin. Heta serê wan vala bê. Tu wekî Baş. Ey çima va şoreşa yekî behsî dixê Mesûd? Ez ê ez ê tişkî sual ez ê sualkê ji te bikim. Niha biraderkî bi rastî ev pirs kir, lê belê ev pirs min îro ez û tebaxê xwe li cem hev bûn. Ez û tebaxê xwe li cem hev bûn, em li Dilbixwîn Hesan lo, Dilbixwîn. Dilbixwîn behsa çûye Qamişlo. Çû Qamişlo, çû Rojava, wî behsa tişkî baş nekir. Taliya ma talî raştiye hêkikê. Dibe gelî bira, zanê ev hêk çi ya? Însan kare bi vê hêkê bimire. Baş yanî ev şoreşa ku heft heşt sal a şer dikî, muqawemê dikî, xwînê dirjînê, birîndar dibin, te'bê dibînê, dibistanê bi zimanê kurdî ava kirina, şervanê kurdî ava kirina heme tişt. Çima rojkê Rûdaw behsa başîk yan qencîk yan muqawemek wê şoreşê nakî? Tu jî însan kî wilo bavê Corc. Tu çima rojkê behsa întîsaratê wan nakî? Tu çima behsa ene kesê nakî? Tu çima nabê ene kesê? Baş e, ev deh car ew ene kesê li hevdu rûniştine ene kesê dibe fifty fifty. Heta nebe fifty fifty qîma me naye bi Erdoxên re rûdinin. Li Enqera di hotêla de naxwin û vedixwin. Mala milet xera kirina êgo nahêlê ku Rojava bi ser kevê ev ene kese. Çima tu ser wan naştexilê bavê Corc? Samsung, Ene kesê hezar qetî re ser roj dixelî me kir min nêvê meclis siwan kirî meclis ker xwe ya bînyan. Ez siyaqê xwe nabînim ser van gebaran biştexilim. Guhdarî ke vana gebar in ser û berî wan gebar îna bikin. Ma eno miseqef in û fehman in û zanin çi dibê bes hemayî ker kurê keran in. Dikarim xwe bifiroşim 50 dolarî nefsa te se'rek erzan kir. Yanî eqil jî Kurdistan deqakê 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 Kurd deqakê deqakê Kurdistan Kurdistan eins Schau mal ich habe gar nichts gezeigt dass ich eine Patriot bin oder dass ich eine Scharwan bin oder Kämpfer bin ich rede hier und ich unterstütze meine Revolution oder Şoreş in Rojava und wenn dir nicht gefällt du bist genauso wie ich Du bist auch hier in Deutschland und ich weiß nicht, wie lange lebst du hier in Deutschland. Aber wenn du in meine Stelle wäre und ich kann dir auch beweisen, dass du nicht mal halb so gut wie ich deutsche, äh, kurdische Sprache beherrschen kannst. Weil du deine kurdische Sprache verloren, deine Identität verloren, deine Kultur verloren und du kommst einer, der heilige Schein über seinen Kopf hängt und zeigt dir, dass du ein heiliger Mensch bist. Dank schon. Wenn du eine wahre Kurde wärst, hättest du mal deinen richtigen Namen geschrieben. Du Angsthase. Abej miletê Kobanê abej milet abej miletê abej miletê Kobanê sax kêfa min ji wî kesî re nayê ew ê ku bi te re derketiye. Ew dibêje. A. Bê çima babayî te çi kirî çi te xwarî jê pirs ke were xêra jiya te. Ê nu nadeynê ma nadeynê me bersiva wî da bela xwe jê veka. Bêje dara bêje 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 wî çi nexweşî kirî çi nebaş kirî bêje bê vayî kîlometrajê nigê wî ji kîlometrajê makîneyê te bîtir e li çiyayê Kurdistanê jê re vê bêje re bêje. Îhsatek îhsa îhsatek îhsatekê bêje bêje ma îhsatekê de. Na xe bêje te bi almanî ewropî ku bêje ya. Yaw was soll das was laberst du da Mensch was laberst du da. Hör mal auf, Abu George ist der beste Mann, der beste Mann aus Kobane und wir alle lieben Abu George. Abu George ist mein Freund, ist mein Bester. Der schönste Mann in ganze Kobane ist Abu George. Und wollt ihr ihn sehen? Ich kenn hier, ka silav ke wan bika bavê George. Ya. Silav ke wan bika, silav ke wan bika. Xwazin te bibînin. Şaw Schau doch mal, was für ein hübscher Mann er ist. Schau doch mal. Seine Schnauze. Er, er hat Ähnlichkeit mit Pablo Escobar. Sieht wie eine Kubaner. Kerem ke bavê George bişta li rihê me. Baş rihê me rihê me rihê me rihê bavê George bavê George bavê George dizî hat dizî. Qorocî hene, xayîn hene, xwefiroş hene, mesûlê ex û şermût hene. Me fêm kir. Ka baş e, behsa tiştkî qenc, behsa tiştkî qenc bike. Behsa tiştkî qenc bike. Erê. Erê. Ê. Tiştî baş tiştî baş jî bêje ber tiştî baş jî devê te derkeve. Ê. Dibistanê kurdî ava kirine, muesesatê kurdî ava kirine, şoreş ev heft heşt sal e şeref û namûsa kurda parastine, kobana te parastin. Tiştik nemane kirine. Ka ez ê çi tiştê baş bêjim û çi nebêjim. Ê. Berxwedanî û qehremanî kirin di kobanê de ne bes e. Xwîna keç û xorta ne bes e. Ê. Çi çi? Kamîran Yildirim ser çava. Baş e qurbana çavê te çima tu tiştê çima tu tiştê xerab hemiçkî zanê çima tu tişkî baş nizanê yanî mana wê aqilê te aqilkî xerabe ya. Belê belê na fikra te tim û daim bavê George fik bavê George bavê George fikra te li ser tiştê xerab a. Fikra te birayê min fikra te tim û daim li ser tiştê xerab a. Ne ji ber ku fikra te ti cara ti cara fikra te baş nebûye heta tu bê tu bê tişkî baş rodî ser çava birako. Yani Ji wext Xwedê ji wexta min tu nas kirî, bahwer bike ji wexta ku Xwedê tu ji diya te re dayî bahwer nakim heta niha te tişkî baş gotibê li ser vê rêxistinê. Tu nabêjê birayê min tu nabêjê ji ber ku te tişkî baş nekiriya. Mala bavê wê pîrekê be bi saeta wê pîrekê nexweş got çû got bavê te got mizgînî min li te Xwedê kurik dawa. Erê erê naxe min berde. Bike ez yekî. Belê êvar baş. Alo. Alo. Belê birako biştala kerem ke kiyem bira? Kerem bar be Ferec im Ferec. Ferec ser çavê min bira ke Ferec kerem ke. Xwedê bi çavê te re kerem bar. Min got Ebû Corc ew kî telefon kirî ji Rojava sirf şikiyata dike zani tiştê. Ebû Corc Ebû Corc li Elmanya rûniştiya. Orca Rojava ku derê? Ruhê min di seba çi qala ew Rojava dike dibê nan ne Ebû Corc evê Ebû Corc Ebû Corc deqakê deqakê Ebû Corc min xet negirt rihê min ji ber got te bi sewt û sûre telefon da Ebû wexta got tu bi sewt û sûre sewt û sûre telefonê bidê got telefonik din werê bê sûre yanî bê sûret bê reng ew telefona bi sewt û sûre awtomatîş qut dibê biraw. Bavê Corc, ne min qot ke rihê min çavê te maç kim. Kerem ke rihê min ka nerîna te ser bavê Corc û gotinê bavê Corc, bavê Corc jî wek min li Almanya rûniştiya. Ew jî hero şûşek di şûşe vodka û eraq li ber in birayê min, çixara wî li ber e, zarokê wî li dora wî ne û camêr li vê derê rûniştiya. Ew bi şev û royê ser şoreşê biştexilê. Û simêl qeytan û divê nizam milet çûyî genim dizî û nizam ser kirî û. Yanî ez bêjim birayê Ferec birayê Ferec tu kurdê me yî bakurî. Ka va ez ê ji te bipirsim no. Yanî rast e ku ev şoreşa ku heft heşt sala şer kirî xwîna xwe ricandî tu başiyê wê nine. Ez bê ka baş e başîkî wê bêje abê nizanim tu başiyê wan ninin. De were vê ca. Mirovan de fikrê wan dilxerab in, zanî însanên mirov dilxerab in, ne welatparêz in, zanî ji wê yekê tê anka gelek em emrê me yanî bi rastî vê şorişê derbas bûyî. Zanî birayê min, mirovên welatparêz em ê xebatê dikin te vêne kenê rokê tiştek nekirî serê derziyê, dibê filankes xebatê dikin zan pere xwarîn zan ji xwe re mal û milk çêkirîn zan qesr û qonax çêkirî yanî sirf tiştê ê xerab çewt şaş dilê îsên xera bike moralê mere xera bike. Ew em bêjin motîvasyona îsên xera bike. Yanî şirf fikrê çewt zimanekî qirêj, îsanê bêehlaq yanî bêterbiye tu tişkî xwe ji dinyayê negirtine bi xwe jî yanî ne rastîn pênc qoşan nakin ne Ebû Coş yanî gelek kurdê me hene Belê. bi sedhezara ez ser wan dipeyivim. Yanî her îsan gerek hetê xwe zanibe, hudûdê xwe zanibe. Ev ev welatê me Kurdistan welatekî pîroz e, bi sedhezaran mirova îsana canê xwe dayî. Yaw dizî çê baş birayê me birayê Ferec birayê Ferec. Bi sedhezara îsan perîşan bûne li welata deketine. Em daya bivînin em ev xûna xûna cangoriya em em son dixwin me me soz dayî. Birayê Ferec. Îsan hinkî ahlaq heyî prensîp heyî namûs heyî şeref heyî deng û hisyet heyî. Em pênce şêst milyon kurd in pênce şêst milyon kurd in li ser vê vê cîhanê. Welatê me ne serbixwe û azad em ne azad in. Em ji yekê Alman re dibên em welatê me Kurdistan yê ka Kurdistan li kur e. Em bi wan famkirin didin vê welatê me ne serbixwe û azad in ne resmî yanî awayekî vekirî nayê qebûl kirin. Yanî em henekê xwe bi nizam bi îsanê ê Roman dikin em kê dikin. Em bi xwe rezîl in yanî ser vê vê dinyayê em ber xwe didin 5% 10 Kurd ber xwe didin 90% bi hawakî olî Bi hawakî xayintî, lo cahşê, qoricî, başûrê, berzanî, lo her hawak yanî her yek bi hêlekê çûye. Çavê te maç dikim. Şorişa Rojava yanzdeh donzdeh hezar îsana canê xwe dayî. Cihê şeref û namûsê ye birayê min cihê şanazî ye Şoreşa Rojava. Rojava ku ne ji Rojava bû bawer bike min behsa Kurdîtiyê jî nakir. Mêze Rojava hevalê qehreman 20 25 hezar însan yanî birîn bûne hevalê gazî ne. Yanî bi sedhezar însan perîşan bûyî malê xwe. Birayê min saha û hene û nebêjin wela wiskî ye wek mesela Facebookê çaya û hava ewê çayê jî tê de ye. Û ez ê ji bona xatirê we hevala jî bikim ta ew nebe qehreman wiskî vexwe edeta min ez qetha xwe tije nakim. Bira kêfer e çavê te maç kim gelek spas bona tevlîbûna te gotinê te talî birawo. Em berê her tiştî yanî welatê xwe biparêzin bi xîret bin bi namûs bin bi şeref bin em jî li ser rê vê cîhanê wek welatê din wek îsadên azad bin û xwedî al û welat û deng yanî em minkî bi şeref û hisiyet jiyan bikin. Heta kîng em ê bindest bin. Çavê te xwaro. Bes e bindestî yanî. Gelek spas, gelek spas. Daxwaziya me miletê Kurd azad bibe û gelê Kurdistan serbixwe û azad bibe. Daxwaziya me ev e yanî xewn û xeyalê me ev in. Çavê te maç kim birako. Ez jî çavê te maç dikim gelek spas û serkeftin ji bo hemû gelê Kurdî welatparêz. Her bijî her bijî. Bimir xaîn û xwed ê îxanet û ê bêbext. Silav rêz silav hurmet. Ser çavê min ser serê min oxir bê silav û Şeva rêz ser o birako. xweş ser çava Şev ser xweş sera. şev xweş. Bigire bigire bi tafî. Hewlo. Kayekê dî telefonê bidin. Abu George el Wahş. Ya Abu George. Te hez kir Abu George. Bego fikrê te fikrikî ji Xwedê re ne lazim e ya bavê George. Bavê George dîsa. Kerem ke bavê George. Ez kê ji vî mêrgî pirs kirim erê me dizanim kê ye. Erê erê me guhdar Û çi dike. kar û xebat kiriye di nêv şoreşa PYK'ê de riya çêbûyî heta niha emrê wî ji çend sal e. Ew çend caran birîndar bûye jê pirs kirim. Tiştek nekiriye. Birê Yazî. Tiştek nekiriye lê bi kêmasî bi xerabî jî naşta lê ser şoreşê. De bisek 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 roza nike. Erê. Heta ku te Neqed nekî, Apo dibêje çi dibî ku heta tu gava tu me neqed nekî mana xwe te ji min ê bikî. Erê. Erê. Aha. Heta ku ev. Belê. Êdî birakê min wela telefon xerab. Ka carê din telefonê xe carek di. Ez ji te lêxim. Ez ji te lêxim Instagram. Nicht jetzt. Ez ê vî û Abu George bi hev girê bidim. Bisekine. Deqakê brao, deqakê. Belê birakê mêvar baş. Dengê te baş tê. Ê baş e, ê te jî baş tê. Kerem ka. Êvar baş, silav û. Serçavên birakê Evdillah ye ne wilo? Silav û hurmet ji bo te û ji bo. Ji bo te jî. Rast e. Yaw ev navê me tu salay li serê bî belala carê vî navê min ji min sewal nekilo. Kerem ke rehim kerem ke. Tu bavê George tu bavê George her dot xetê te ne birayê birayê Ebdilxwedê. Gelek baş e ew tê de be hîn bi dilê min e. A tu tu her do bi hev re ne kerem ke. Belê ez dixwazim dengê min here wî jî. Erê. Ana ez. Gudarî Ew kesên şerefsiz û bênamûs û rizq. Nabû, nabû, nabû bavê George nabû yekî din a. Na na hevalê can min tu bi tişkî wer negotiye xelet fam nekir ez. Ev ne ew ev ne ew a. Na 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 min nigo elon devê xwe. Kînga got bira. Ew kesên Silav û rêz û her bijî ji wa kesê welatparêz re. Û ne ji wa kesê ana ewropî. Niha wexta ez neqed dikim yanî ez xoricî me, yanî ez ajan im, yanî ez şerefsiz im, yanî ez dijî dijî kurdayetî me. Ka bêje. Yaw biraw min te ne ji te devê xwe vekim, ez dixwazim tiştna ji bo te bibêm le min hîn tişt negotî, min nego Berzanî. Min got roj baş, şev baş, silav û hurmet ji bo te û mêvana û hew min tişkî din negot yanî. Na te got ji bo welatparêzan û ne ji bo qoriciyan. Na. Ew ê gotina te wê ve di bestê ye xwar. Ev ne ew e ya ehmeq ev ne ew e vekî din e deqakê. Ew yekî din Yekî din bû. Bavirî me eywa ye bise bise. Bise kala xwe serê av ke bavirî me eywa ye. Bise bise. Bavirî me te eywa ye xwe serê av. Te xelet fam kir te te bi nav hev xist sîgorta te ketî nav hev. Erê erê be bise xwe serê av ke. Bavirî me got mîvanê nayî te. Nizam. Erê erê nû hatiye. Alo gudarî ke emrî min teqrîben kete nêjî 19 sal bû tiştekî wenî bû ez hevalê opozîyon bûye. Besek ne deqakê deqakê mêvan kî mey dijî me re bavê George. Şêx Ehmed jî ser xetê Şêx Ehmedê me re te bi xêr. Xêr û selamet ser çava. Tu çawa nî Şêx? Tu baş î rehet î? Baş im elhemdulillah. Şêx gelî gazin nişte tên kirin di biraderim me re ne li ser xetê ya dibêjin Şêx gelkî dev tavêjê şervanê me û dev tavêjê îdara me û dev tavêjê şoreşa me çima tu van tiştakî? Walla ez heyatê de min dev navêtî şervana û ez navêjim şervana. Şervan çavê me ne. Ê. Û ti carî ê ku behsa şervana bik û tîcaretê ser şervana bik bela muzawedê li ser me neke. Kujan kî Zarokê min. kî kî. Ticaretê dike ji kerema xwe dikarî ji me re bêjî ew kî ye ticaretê li ser şervanan dike û li ser şehîdan dike werê me ji kerema te were kerema bêje bişta. Belê kerem ka. Ê ku tîcaretê dike bavê George wexta ku. Ewropa be û bi xwîna Wexta ku li Ewropa be bi xwîna şehîda sûd bixwe û li Ewropa xuya be û şehîd şervan tên şehîdkirin li Ewropa li Rojava û dayika wê dayika wî û bavê wî û diya wî û zarokê wî dimînin bê heq û hiqûq û evê li Ewropa divê me şehîd danînê ha ew teselluq tê dikin. Şehîd şehîdê ca xwe û bavê xwe ne. Baş e te ene kesê çawa bînê şêx te ene kesê çawa bînê e şêx te ene kesê çawa bînê. Te ene kesê te ene kesê çawa dibînê. Kuro ya exî Allah yerda aleyk. Ya Allah la yerda aley. Çi Allah yerda aleyk ji me re bi kurtasî bija. Bi kurtasî bide ne hewce ştegalî vala. Na na birayê me birayê me Ebdilxwedê Ebdilxwedê te bisekine tu li me bihesa. Tirkî peyv bibêj. Ez tirkî nabêjim. Wellahî heqê te yê te heq heqlî yê. Bavê George kerem ke. Ê. Biraderê min o, îro miletê Rojava tê şerjêkirin. Ya bersiva min bide, bersiva min bide niha tu ene kesê çawa dibînê, tu çima baz dê? Wa bû. Ez dengê deng xweşik nayê. Bavê George telefona xwe bitefîne bisekine bavê George. Niha tu ene kesê çawa dibînê, tu çima bersivê nadê bavê. Ez ê bersivê bidim ene kesê tu çilo tu ji kî dixwe keqî Ene kesê beşik siyasî yê bafê miletê Kurd bela dike li dinyayê. Ene kes tu cerîmet nekiriye. Baş e tu Ebû Corc bêje. Kerem ke Ebû Corc. Gotî mafê miletê Kurd. Qehreman te xortê ker be. Qehreman ker be. Xwedî xwe xurt ke ker be. Temam temam temam. Te got ene kesê mafê miletê Kurd diparêzê û dixwazê. Waye. Min negotî diparêze. Min negotî diparêze. Ebû Corc îştexaliya min hîna min xelas. Dixwazê. Ez mafê millet Babe George îştexaliya me neguherin. Ez bê ene kesê beşik siyasî yê mafê milletê Kurd, hiqûqê milletê Kurd bela dike li dinyayê. Ma mafê defakê ma ma li Findiqê Stenbolê mafê Kurdan çi bi Findiqê Stenbolê gereke ku li wir bela kê. Mafê Kurdan Temam. here li Kobanê Cewaba bela te. kê, li Efrînê bela kê, li Temam, temam, Qamîşê bela temam kê, te pirs li Amedê bela kê. Çima dare li Ebû George, Findiqê Ebû Stenbolê George. bela kê. He, bêje. Ebû George. Tê bidû bistîne, wexta tu biştexilî divê ez guhdarî te bim. Wexta ez biştexilim divê tu guhdarî min bî ji bo em ji hevdû fêm bikin. Rast e kerem ka li vir bêje çima ma çi mafê Min e kurdan bira. li Findiqê Stenbolê belav dike kerem ka. A temam. Lê birayê Delal ene kesê beşik siyasî yê ji pozisyona Sûrî, pozisyona Sûrî jî û merkezê wê li Stenbolê heye, merkezê wê li Hewlêrê heye wek Ey dewlet qunsulya wê sefareta wê dewletê ye. Ew jî li wir e ne got manata îro Emêrka qunsulya wê li Stenbolê hey di bin emrê Tirkî de ye. Na. Ema tu bêjî tu ji wana re bike eyb tê bê çima li Stenbolê ne ew jî dimnê pozisyona Sûrî ne pozisya Sûrî merkezê merkezik wana heye. Li Stenbolê ye. Ev ne şerm ji wan a. Ê, ê. Te fêm kir. Ema, e, ema bêle ez temam bikim. Ew. Bêlgo temam bike bavê George, bavê George, bêlgo şêx temam bikî. Bire, bire, bire min. Te got tîlaf li wir e, ew jî bê tîlafê re mecbûr in li wir bin. Qehreman deqakê ker be bad ne. Şûrê me ke ez kêşa pirsam ji Ê temam. Ê kerem kin, kerem kin birayê min. Min ji te fehm kir tu dibêjî ewna girêdayî ne. Destûra Sûrî yanî îtîlafa Sûrî mecbûr e ku ewna li wê kêm bin bo wan. Teyib. Va îtîlafa Sûrî ji kengî çêbû, kîjan salê çêbû heta niha bi çi mafî Kurdan îtîraf kirin? Bi çi tiştî Kurdan dane pêşê û qebûl kirine? Va yek, pirsa yekê. Ya di diyar. Ê de bêne ez pirsa te de vegerim yek yek, yek yek. Yek yek. Divê yek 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 kerem. Tê dibêje ev îtîlafa Sûrî kengî çêbû kengî bi mafê miletê Kurd rûnişî. Bira. Parve bikin parve bikin yaw. Erê temam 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 temam. Tê bêhêle ez cewaba te bidim te wile tu nahêlî. Bide bide şêx bide kerem ka. Ê. Birayê delal. Ê. Biner ya bû Corcê Zelalî. Em li hêviya te ne. Îtîlaf gelek beş tê de hene. Ê. Ev îtîlaf 113 dewlet pê îtîraf bûye ev bedîlê hukmê Esed e, îtîlaf el muarib. Ji wan beşa jî beşê kurdî tê de ye. Heger Kurd xwe ji vê îtîlafê bikişînin wek wê mesela wê li me bê wego pîlan li me hat miaheda Sêvr û Lozan li Tirkiyê wilo bû wê wilo li me bibe wê bêjin xelk wê ji dewleta re bêjin Kurd li Sûriyê tune nibê bê em ji bê maf derketin wego ereb bê nitla min el mûlid bela hemmis te fêm kir? Te qedand? Gelo ev pêşmerge ev pêşmergê rojî girêdayî ENKS'ê ne an na? Ez Razî tê bikim niha bêl ez yek yek tu çi pirsê bike ez ê we vekim. Birakê Ebdulxwedê deqakê bela xwe ji Ebû Corc dexwa te bela xwe ji Ebû Corc û Şêx Ehmed veke. Tu deqakê bisekine piştre tu pirsê xwe şêx bike. Kerem ke. Şêx Ehmed tu nizanî çi dike. Şêx Ehmed katê xwe dişewitîne. Şêx Ehmed tu dibî çi tu dibîjî Ji ber ku wexta hate qebûlkirin vaya va ji nêv dane beşekî Kurdan e. Teyîb ji min re dikarî bêjî kîjan mesûlê îtîlafê heta niha yanî ew însanê nêv bi fisûna Sûriyê de nêvî wê nizan bîjim ez çi zan Kurdî nizanim hema mesûlê îtîlafê kîjanî negotî Kurd guhecî ne, Kurd ehmeq in, Kurd abeq in, Kurd çolik in, Kurd gemar in, Kurd qehpe ne, Kurd Ereb in, Kurd bedû ne, Kurd nizam çi ne, Kurd gemar in, kîjan mesûlê îtîlafê negotî Kurd gemar in? Ka ji min re bêje çawa yanî biratiyê tu bi van re dikî û çima hûn bersivê nadin? Çima kesî meclisê guhdarî ke, çima kesî meclisa Kurdî bersiva van nadî? Te birê min tê ji xwe re diştexilê û tê cewaba xwe jî bidî te. Na ez dibî çima kes bersivê nadî kê kerem ke bêje. Kerem ke cewaba nadî. Biraderê min o, wicûda, hebûna, beşa kurdî di îtîlafê de yanî kurd li Sûriyê hene. Niha ew beşê opozisyona Sûrî, ew îtîlafa Sûrî na ji xwe ew jî dixwazin ku kurd bên bê ji vê pozisyonê xwe bikişînin ji bo wicûda kurda li Sûriyê tu miahedata, tu mafê wan tune be. Ema wicûda kurda, wicûda kurda Di pozîosyona Sûrî de, di îtîlafa Sûrî de xwe îsbat kirin inu Kurd li Sûriyê hene. Heger reîsê îtîlafê û xêrê îtîlafê biştexile neştexile ev ne mişkila me ye. Elmuhim pêşiya dewletê alemê û Îtîhadê Ewropî û Amerîka bêle temam bikim. Inu Kurd hene li Sûriyê û ew jî di bin di pozisyona Sûrî de ne. Ê gelo ma beyreqa beyreqa ENKSê beyreqa ku ENKS qebûl dike di nava îtilafê de heye ya beyreqa tirka heye? Birader bela xelas ke bû George ez karim ji te bibêjim ji daha ser beyreqa û em bine em rêkê didibeşin ez karim persiva te bidim te persiva te gelkî qolay ye tu fêm kir çawa niha bêl Ebû George xelas ke wêca tu çi pirsê diki ser sera û ser çava. Erê kerem ke kerem ke Ebû George. Bak binê tu çend car nedibêjî Em ê dendika bixwin. Hebûna Kurdan bi hebûna meclisê îtîlafê ye. Sê caran va şûra kir. Ez vê şûrê nakim ez nabê bira meclis ji îtîlafê bikişê. Ez dibî çima meclis bersifa van şerefsizan nanî ki nabêjî em Kurd ne bênamûs in, em Kurd ne qereç in, em Kurd ne biguhecî ne. Niha kîjanî erebî sewrê tu dixwazî bêje çi bûye? Ebû George, bavê George dengê te ne safiya. Bavê George, bavê George. Bavê George dengê te ne safiye, dengê te ne safiye. Hina ji wa yekî ji wa yekî ji wa tamam ez ji te re ji te lêxim. Dengê te nayê min dengê te qut bû. Baş e birakê Ebdulxwedê. Ana me got min kî bi Ebû George re bidim bistîne. Erê. Hevalê Şêx jî hat, Şêx Ehmed jî hat. Tew em bûn sê çar em îja bas nakin serê hev tev. Kerem bike, kerem bike tu şe. Bas hinek rexnê min ji bo Ebû George hebûn. Basa şe. Birayê min, birayê min. Telefona min qut bû, telefona min şehna min nema qisûrê efû bikin. Ba, na na bazda de Şêx, Şêx bazda de, bazda de bisekina. Ne bêzî mecbûr im bigirim, bisekina. Ev xor çend pirsa xwazê ji te bikî. Wa şêx. Şêx. Xwedê ez niza vê qey giş çûn çawa bû ev çawa bû ew. Erê bi Xwedê şêx çû bira û şêx baz da. Şêx Ya baz bira da. şêx bisekin ya min kî min dixwast hinek tişta ji Ebû Corc sewal bikira min. Ez ê Ebû Corc ji te re bînim te eyb kir Ebû Corc vayê diha Ebû werê. Corc tu bîne ez dixwazim hinek tişta jê sewal bikim. Kerem Ya bike. hinek rexnê min ji bo wî hene. Kerem bike. Deng li cem te ne safî ye Ebdil Xwedê. Alo. Ha hevalê Ebû Corc misada te hebe ez dixwazim hinek tişta ji bo te vebêjim. Bibêje. Yanî ev ne erkê min e, ez xebera nadim, peyvê nebaş nabêjim, ez li Almanya dimînim, ez kurdkî bakur im. Ez dibêm qasî min dilê min jî li ser Kurdistanê dişewite. Le min layfê te gelek nerîyê, min rojkê, min rojkê nedî. Hûn dibên îdara zatî, ez bawer dikim ji xweseriyê re hûn dibên îdara zatî. Min rojekê nedî te tişkî baş got, te tişkî xweş got, tişkî Kurdistanî ji devê te derket. Te hew tiştên nebaş gotin, te tiştên nexweş gotin, te li ser Aldar Xelîl peyivî. Ez vêya fam dikim ku însanekî Kurd be, welatparêz be, rexnê xwe bike, Xwedê dizî jî heye, xirabî jî heye, mîtê Tirka jî di nav de ne, ê Ereba jî di nav de ne, tevdanî pir e, xirabî pir e, nebaşî pir e. Lê eger Em dilxwaz bin, em dilgerm bin, em baş bin, em welatparêz bin. Gere dilê me li ser bişewite, em bivêjin, em rexnê xwe bikin, leb hawakî kurdewarî. Min li layfê te li ser Facebook gelek carî min gelek carî zû de ev salek du sal belkî gelek ez bêm kînga de nizanim min gelek te gudarî kir Min rojekê nedî li ser rêvebiriya xwe ser te tişkî xweş got, te tişkî baş got, tişkî ji bo wê îdarê. Yanî ev tu kurdkî ez bawer dikim tu ji Kobanê, ji der û dorê Kobanê ji ku yê min nedî ez nizanim. Tu kurdkî wir e. Min nedî te rojkê tişkî baş got. Ha tu dikane ji partîkê kurdayî dijî hez bike, tu dikane ji PYDê jî hez neke, tu dikane ji PKKê jî hez neke. Le belê ewqa xûn heye, ewqa ked heye, ewqa emeg heye. Yanê bîska di qehreman jî got ew nerîna wî ye. Ez dikanim vêya bibêjim ji bo te. Misade bike ez aw xwe bibêm, ez dikanim bi te gudar bikim, hurmeta me ye. Bi te qedar bêjim. Ewqa dinyayê yanê dinyayê ji vê şoreşa Rojava re bi min gora nerîna min, dinyayê çavê dinyayê gişî dît. Dinyayê gişî jê re hurmet kir, jê re pêşwazî kir. Dinyayê Ewropayê, Amerîkayê, gelek qitayê dinyayê gotin, ev şoreş şoreşek bi hurmet e, baş e, rind e, mirovatiyê diparêze, însanetiyê diparêze, em jê re rêz digirin. Yanê gelek pêşwazî kirin. Ez dikanim hinek mînaka bidim, mesela Trump way çû dewra wî derbas jî bû. Trump Mazlûm Kobanî dawet kir. Ev muhîm neçû, nizam çawa bû. Le belê hinek Kurdan ne dî ne jê re hurmet kir. Mesela li ber dilê min yek tu. Tu rojekê min nedî te weqa live kir te rokê tişkî xweş ji bo vê xweseriya Rojava min nedî got wek Kurdekî Rojava. Gerek Kurdekî cîkî din derek din. Bi rastî yanê ez li vir tiştê ew jî nabêjim. Ez ji bo Kobanê Ê baş e. pir Birayê me, gîriyam. Bizariyê birayê Kobanê me, ez ez birayê bawer dikim Ebdulxwedê. merivê te, gundiyê te, birê te di nav wê şoreşê de canê xwe jî dan. Min rokê nedît keze wek te şewitî lo. Te hew tiştê ne baş gotin. Te hew rexne gotin û rexnê ne kurdewarî gora dilê min. Ha kerem ke birayê. Tu karî min re bêjî kîjan rexna ne kurdewarî mesela? Mesela te li ser Aldar Xelîl te tiştê ne baş gotin. Çawa ne baş? Te qala dizî û tişta kirin. Ser Mezlûm Evdê jî got. Erê ema vî tişta heye ya biner. Îro birçîbûnî li bakur tune ye birayê min. Birçîbûnî li başûr tune ye. Birçîbûnî li rojhilatê Kurdistanê dibe ma welatê xelkê ne. Mesela îsal û îsal ez mînakê bidim. Tirka av dibirî li ser Rojava. Nizam Tirka çawa dikir, nizam Tirka erdê wa dişewita, nizam Tirka agir bera zeviyê wa dida. Gelek tişt dibûn. Tirka li cem me jî av di ser me de jî birî. Xwedê eletrîk birî pez û heywan û bostan û dar û zeviyê bakur jî birçî ma. Li başûr jî heye. Ev tişt li cem me kurda gişî heye. Ema merî ez nabêm rexna bike, rexnê xwe bibêjim. Ez dibînim bi rastî kêmasî min nediyê, tu ji min çêtir zane, tu zariyê wir e. Li Rojava gelek kêmasî hene. Dizîbûn mesela mînakê bidim te 5 mîlyon dolar birin nam ji bo îlaca û tişta mesela dirêj nekim em kurtasî bo Yerê birayê min min got bêjim te dirêj neke dirêj neke pirsê xwe ji Ebû Corc bike û xelas. A ez dixwazim tu va bersivana bidî yanî te gelek tişt gotin. Kerem ke Ez te re tiştek dibêjim. Bibê birayê. Ji Kobanê teqrîben yanî ez dibêjim berê heyt însan şehîd ketî em bikin. Rast. Rast. Berê me. Dengê te xweşik nayê bavê Cor dengê te xweşik nayê. Ez wiha yanî qebîla heye. Vê xeterê ji berê min yek jî ne mesûl e. Dizanî çi? Belê. Yek jî ne mesûl. Mesûl kî ne? Mezlûm Ebdî yanî ji rêva Mezlûm Ebdî birayê wî xwişka wî. Bavê Corc dengê te li hev vegerê bavê Corc dengê te li hev vegerê. Wa bavê Corc. Rihê min dengê te li hev vegerê xweşik safî dernakevê dengê min li min vegerê. Çima halo bê? Ê de baş e baş e birayê min bi xatirê we her doka min carek din munaqeşek berferah ser vî tiştî. Hevalê Qereman, Hevalê Qereman, mervê min jî şehîd ketin, gundiyê min jî şehîd ketin, li Kobanê şehîd ketin. Kerem ke. Kerem. Tu ne xayîn î, tu ne xayîn î lê tu bêaqil î. Min negotî tu xayîn î, min negotî. Wexta tu anî bî ji ber ev wexta tu bî jî tu tiştekî baş nabîjî tamam tiştekî baş tune ê ku ez zanim av Leyla şehîd ket qaîdek bû şehîd ket niha kûreka wî nan tune bû hekê niyan hekê taze te gotin. Min çar roj berê bi birê Ebû Leyla re ez axivî. Bi kîjan re axivî te? Welay navê wî ez bêm zanim derew dibe bi rastî çar roj berê. Çar roj ez ke niha ji te re ji birayê pîreka wî re lê îtîsalê ma baş e qebûl dikî? Ez qebûl dikim ser bi rastî ez pê re peyivî. Bire bire bi rastî bire bire pîrek birê pîreka wî birê pîreka a bi Leyla a teqrîben tu dibîjî du saet nîv berê sê saet berê min re ji te Belê. Qismet yek di sê çar pênc ew ji dûr birê kes mes heye erê na vir dewê de kes alîkariyek. Hûn ji Ebû Cor fêm kin û nimra bê xwe kin. Bi xwe pênc însan şehîd ket. Hûn jê fêm kin ka hin ji we min re binivîsin. Rast. Ez bi xwe ez jê fêm bikim lê hûn jî jê fêm kin. Bavê Corc, rihê min wextê min derbas bû, wextê min derbas bû kezeba min. Mafya çêbûne mafya. Zanî mafya çi ye? Ez zanim birayê min zanim. A îna bike mafya çêbûye. Li bigudarî ke tiştna çêr bine li rojava nê gotin yanî ku ez te re bîjim wanî li ser lingtê nê gotin bîjim. Rojê sed însan telefîna min dike ji Kobanê îna bike. Ez ji te re yekê bîjim ku rast tiştek ji dest te derdikeve bire bire. Tiştek ku ji dest te derdikeve ez meselakê ji te re bîjim eger tu xwelî tiştekî bikî. Bik yanî destdirêjiyê namusê tê kirin. Di eksên Bi nêvê partî bi nêvê heval û bi nêvê ev. Û zeravê jî fêm nakin. Tiştî tişta welî dibine. Ez her tiştî nikarim ji te re bêjim. Ez fam dikim ev Ber her do ji xwe re biştelin, em ê ji xwe re biştelin. Hûn bê çi? Ê birano, bila xwe jan nekin. Ber her do serê hev dibêjîn. Wekî hûn fêm nakin em ê ji xwe re biştelin. Biştelin, biştelin. Bera hûn ji xwe re biştelin. Der hat zu viel Wodka getrunken. Abu George trinkt jeden Abend Wodka. Birayê delal. Woher kommt Abu George? Aus Russland? Nee, aus Kobane leider Gottes. Leider. Eigentlich solche Leute gehören, das ist äh, zu schade, dass sie aus Kobane kommen. Şêx bazda Xwedê şêx nehêlê. Wela min ê Ebû Corc û şêx bikirina bi hevdi bikirina go go îşev xwe telefonê de bi hevdi bifeciradina. Dayika şehîdê Rojava. Baş e birayê min. 99 deqa. Çavê we maç kim silav û rêzê min ji bona we. Û şeva we bimînê xweş. Û gelek spas ji bona guhdariya we. Heta sibeyan dizman binêrin. Çavê we tevde maç dikim. Û ez hêvî kim hûn parve bikin biraw. Parve bikin, parve bikin, parve bikin. Aboniyên bikin, aboniyên bikin. Divê mirojkê zêdetir jî bibin. Meslek. Tiştê vala. Çavê we maç kim û şeva we bînê xweş.